Da berev Dûkê ve biçîm bizanîn ka rewşa amadekariyan ji bo pêşwazîkirina geştyaran li rojanên cejna Qurbanê de çawa ye. Birêz Şemal Hirûrî pevdarê geştûguzara Dihûkê payekê rasta xwe dê ji Dihûkê digel me de bit. Birêz Şemal gelek spas kûyîn digel me de ne. Carê li destpêkê plan çawa hatiye amadekirin vê carê çi gorankariyek heye ji ber çi Êdî dê geştyar zêdetir qesta Duhokê bikin. Yanê çi tiştekê Duhokê dê we bikit geştyar hez bikin li Duhokê bimînin di rojanên cejnê de. Tabiî her helkeftek yan her bonek Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê li parêzgeha Duhokê bername û plana taybet heye bo evê cejnê jî bi serperiştiya rastewxwe ya Berêz Rêveberê Giştî yê Geşt û Guzara Duhokê bername û planeka geleka baş hatiye darêstin. Bo xizmetkirina geştyara û her dihî ew plane dest bi kar boye anku hatiye cêbecêkirin ji layê Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzara Dihokê ve. Tebîî tîmê Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê li parêzgeha Dihokê li ser bingehên geştyarî we li xalên sinorî we zalgeha ewên geştyar tê de têne di nava parêzgeha Dihokê berbelav in. Dîsan belavkirina rêberên geştyarî Li ser kompaniyên geştyarî belavkirina business karta ku jimara telefona skalaya anku hêla germ we QR kodê rêberê geştyarî li ser daye û dîsan hemahengîn digel gişt layenê peywendîdarê bi xizmetkirina geştyaran ve ku geştyar têne di nava parêzgeha Duhokê de we dîsan belavkirina Vîdyo, wêneyên serincrakêşên parêzgeha Duhokê bi şêwazekê berdewam li sosyal medyaya Rêveberiya Parêzgeha Duhokê we her evroke Rêveberê Giştî digel şandekî seredana zalgehan kir. Ewên ku geştyar têne di nava parêzgeha Duhokê de û diyar bû hejmareka zor zor ya geştyara di nava zalgehê de bû û dihatine di nav parêzgeha Duhokê de we spas bo Layenê peywendîdar anku li zalgehê asankariyên timam bû hatîne kirin û geştyar gelek et mirtah bûn piştî dîvçûn gel wan hatiye kirin. Pêşbîniya hatina çend geştyara dikin? Yanî evên hatîne gel evên ku rojanên cejnê bêne Duhokê. Wekû evroke evroke ku me li zalgehê wekû me evroke li zalgehê dîtî dişên bêjîn pitir ji 8000 geştyaran bo her rojekê dê qesta parêzgeha Duhokê ket li rojanê cejnê. Baş. Yani dê çil geştyara yani bo nimûne çi plan hene wel geştyara bikin hez bikin li Duhokê li navçeyên ser parêzgeha Duhokê ve bimînin. Çikî ez behsa Rojeke taybet jî bikin bo Duhokê. Her girêdayê roja cejnê de dî bîrînana parêzgehbûna parêzgeha Duhokê jî ye. Çalakiyên taybet dê hebin ji aliyê hunerî ve, ji aliyê taybetî jî heta bazar û sîkên taybet ve. Wekû wekû aliyê hikûmî bi vê helkeftê ku salane ji layê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî dihate kirin, lê her wekû diyar ewana pêş nûke ku ragihand bû ku bi vê helkeftê çalakî nahêne kirin, lê li bingehên geştyarî Hejmareka çalakiyan dihête encamdan, hindek dê ahenga ken, hindek kompaniyên geştyarî bernamê taybet yê di geşta amade kirîne û dê geştyarê xwe bene geşta û bi xwe bi xwe jî parêzgeha Duhokê geş û hewayê xwe bi sirûştê xwe ya ciwan û ya xweş e û geştyar heş parêzgeha Duhokê dikin. Baş e. Harîkariya we yan jî karê we gel kompaniyên geştyarî bi çi awayekî tête encamdan taybetî jî bo rojanên wisa yên qerebalixî ji planên we yên hevbeş hene bo nimûne hindek cih bêne diyarkirin zêde êdî ev komên geştyara tên qesta wan ciha bêne kirin li wêrê cihê manê xwaringeh hemî divekirî bin berdest bin ew xizmatguzariyên ku geştyarekî pêtivî pê heye. Belê, ekîd xwaringeh wekû di plana me de heye û berî nûke jî peywendî pê hatiye kirin ji layê tîmê di rêveberiya giştî ve, taybet ew xwaringehên evê dikevine di ser rêkên evên ji dervey parêzgeha Duhokê, nimûne jî eger biçiye Amêdiyê hejmareka xwaringeha dê divekirî bin we Peywendî pê hatiye kirin û tîmê rêveberiyê seredana wan kiriye û rast pardîne çi serederî bi çi şêwaz pêşwaziyê li evan bikin û her dîsan ev. Evroke li nava senterê qeza Duhokê de berêz rêveberê giştî li ser xwaringeh û hotêla geriyaye, dîvçûna kualêtî û kualêtiya xwaringeha we hotêlan kiriye ka bi çi şêwaz û geştyar nehête îstîxlalkirin, bihayê dirustê heqîqî çi ye li ser. Dîsan eger bê berê xwe bide berî nûkejîk rêveberê giştî digel Yeketiya Firokevaniya Parêzgeha Duhokê kom bûye û daxwaz jê kiriye ne bi tenê geştyaran bibene ji derve belku berovajî jî geştyaran bîne di nava parêzgeha Duhokê de û teman dem de bernamê taybet yê di parêzgeha Duhokê geştê di nav xwe bo geştyara çêken û dîsan ew geştyarê tê cîk hindek cara geştyar bi rêka kompaniya ewê têtin ewan bi xwe jîk bernamê taybet hene bi rêka kompaniyê di xwe yê di geştyarî li Bexda tên û daxilî parêzgeha Duhokê dibin û bernamê di wan a yê teyn û ewan bi xweşîk aheng û şahî û xweşî di nav de hene. Baş e. Ez behsî sîk û bazar û herwesa xwaringeh û kafeterya bikim di nava parêzgeha Duhokê, senterê parêzgehê. Ev çi şêwazekî ew dê di vekirî bin bo xizmetkirina geştyaran û renge jî xelkekê zêde Duhokê bi xwe jî hez bike ji bo derbaskirina demekê xweş qesta cihên vekirî bike çi kafeterya bin yan jî heta xwaringeh jî. Eger bê spêdê şiklekî am bazar yê girtiye lê piştî nîvro hêdî hêdî bazar am vedbîtin lê wekû xwaringeh û kaftirya hejmareka xwaringeh û hejmareka kaftirya hem li nava senterê parêzgeha Duhokê dê divekirî bin we di nava mola du molê li parêzgeha Duhokê heyn xwaringehê di nav mola de hemî dê divekirî bin û bi şevê ev xwaringehê Dî şêwazekê asayî dê divekirî bin û dê xizmeta geştyaran kin. Berêz Şamal tu digel min de bimîne yanê digel vê gotûbêja me li ser hatina geştyaran mijdeyeke dilxweşker jî heye. Yanê beriya nûke jî efkarê min ê maje pêkirîn lê vê carê ez fermî vê mijdeyê rabigihînim girêdayî hem ku sibehî roja cejnê ye êdî dilxweşker e ev nûçeya henê. Bo fermanbera, bo mûçexora ku Wezareta Darayî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê êdî belav kiriye ku ev rûke dest bi dabeşkirina mûçeyê fermanberan tête kirin li rojên cejnê jî dabeşkirina mûçeyê dê ya berdewam bit. Wezareta Darayî ya Herêma Kurdistanê du mûçexoran wê yekê piştrast dikit ku piştî demjimêr sê ev rûke piştî nîvro bi rêka amîrên ATM a jî yên rakêşana parey mûçexor û fermanber şên Mûçeyê xwe êdî bi rêka amîran jî rabikêşit. Vî yekê êdî ev nûçeye jî bibite egerekê baş bû zêdetir germbûna bazarê. Berê şemal êdî hatina mûçeyan jî yanê nehatin yan jî gîrobûna renge karîgerê li ser êdî bazarê biket lê ev jî mijdeyeke dilxweşker e bi taybetî jî renge jî karîgerê li ser bazarê bin. Ez girêdayî bi taybetî jî bazarê çikî berê nûke jî min behs kir gele cara Vekirina bazarên cuda cuda we diket hem bazar germ bibit, kasibkar qazancê bikin hem jî xelek bi sanehî tiştên baş bi dest wan bikevin ku ev jî ji bo geştyariya navxwe gelek giring e. Planên we yên hosa hene ji bo rojanên cejnê yan jî piştî hingê çi planekê hosa heye çikî ez behsa Hirûrê jî bikim hîn jî Hirûrî ne yanî gundekê taybet siroştekê ciwan ku di plan de ye êdî ev gunde jî biçite nava êdî lîstên nêvdewletî de bo parastina Kultur yan jî siruştê ciwan. Çi tiştekî wisa yê taybet we heye? Wekû gundê nimûneyî yê geştyarî ku hatiye berbijêrkirin ji layê Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê li parêzgeha Duhokê bo wekû yekê ji gundê nimûneyî yê geştyarî li ser astê cîhanê piştî ev nivîsarek ji Desteya Geştûguzara Bexda gehiştiye Rêveberiya Giştî û tîmekê taybet yê wan seredana parêzgeha Duhokê kirî û hatine pêşwazîkirin ji layê Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê ve. Piştî çend dîvçûn hatine kirin ku diyar bû di nava gundê Hirûrê de ev xal û pîverên evên jê têne daxwazkirin bû wergirtin bû nava evî gundê nimûneyî de gundê Hirûrê ew pîverên baş li dev hebûyne û gelek dikyûmêntarî û dîsan û ke kar li ser hindê hatiye kirin ev dikyûmêntariya û belge hemî hatine komkirin û bi şêwazekê fermî hatine radestkirin bo Desteya Geşt û Guzarê li Bexda û înşaellah piştî ew firê dikin û biryar dê li ser hête dan ka dê hête wergirtin yan dê hindek xal dikên bin. Gelek spas birêz Şemal Hirûrî peyvdarê Geşt û Guzara Duhokê payeke rasta xwe ên ji Duhokê digel me de bûn. Spas bû.